دەمەکی کورت پشتی دەرخستنە کۆمەڵە دەوڵەتە ئیسلامی داعش ji Kremlis باژارێ کەڤنارێ کریستیانان 40 کیلومتران li rojhilata Mosulê Nuh yê 13 salî xwe negirت. Ew 3 sal bûn wî mezela xwe jora xwendinê û leystikên xwe yên zarokî nedîtîn. Nuh digel hinek ji xelkê Kremlis vegeriyan lê wêranî û kavilên şewitî li pêşwan bûn. داعش خەڵک کوشت هەر کەسێ نەبووان ڕەبێ تێکوشتن ئەو مرۆڤ کوژ و دزن. Dema Daeş êrişî Kremlis û bajarên dîn Kiristiyan û êzdiyan kirî lê destpêka tebaxa 2014 tevaya 600 malbatên Kiristiyanên Kremlis reviyane Eynkawa, Hewlêrê û bajarên dîn Herêma Kurdistanê. Niha Nuh bi alîkariya rêxistiya Open Doors kampêna avadankirina Kremlis dest pê kiriye. Li seredana Amerîka ew di gelcêgirê Serokê Emerîkî Mike Pence civiya bû. Min got malê me ava bikin ewlehiyê ji me re dabîn bikin. Piştî civînê Brisbane di twîtekê de nivîsand. Alîkarî dirê de ye. Xeyalê Nuh tim li cem yariyên wî ye. Hevalên wî yên futbolê û yariya tebelan. Lê ew dizane bêy avadankirina tevaya deverê ew xeyal nabe rastî. Ez çûm Kremlis ez kêf xweş bûm. Lê dema min mal, mekteb û kenîse şewitî dîtin, ez dilgiran bûm her tişt wêran bûye û şewitiye. Spas ji bo duayê we ji me re. Em jî duayê ji we re dikin. Dua hêza tenahiyê ye. Em aştiyê ji Iraqê re dixwazin. Egerçî hêşta li Kremlis û çendîn bajarokên dîyên deşta Mosulê hebûna leşkerî û çekê giran berçav dibin, lê heytem bavê Nuh bawer dike ku vegerana jiyanê li vê herêma pirî aloziyên ewlehî û girjiyên nijadî mumkin e. تقريبا بال 300 عائلة نێزیکی 300 ماlan vegeriyane Kremlis. Em hêdî hêdî jiyana xwe derbas dikin û çavereyê alîkariya û delîveyên karî ne. Bi alîkariya hikûmetê welatên biyanî da ku her kes vegerîte ve çandiniya xwe û karê xwe. Lê heytem pênasînê dike ku piştî hatina Daeş nîveka xelkê Kremlis penaberî dervey Iraqê bûn. Yên mayîn jî hez dikin vegerin warên xwe û malên xwe avadan bikin eger piştevaniya civaka nêfneteweyî ji wan re hebe. يتوفر الأمان. Berî her tiştî ewlehî û di pêra delîveyên karî. Eger ewlehî hebû, piraniya xelkê dê vegerin. Bîreweriyên zarokiyê û heza vegerê ji bo warê bab û bapîran û wêneyê gejbînê paşerojê çekê Nuh û babê wî ne ji bo avadankirina Kremlis. كبيرة بشقراوة فقد خسيران فدوى شدهاوة